Îro bi amadebûna berêz Konsulê Dewleta Îmaratê ji bajarê Hevlêrê me dest kir dabeşkirina alîkariyan bo awarên me ewên ku li Kobanê hatî di nava bajarê Hevlêrê û di nava dormandorê bajarê Hevlêrê dane. Alîkarî ji bo 2000 xêzanan hatine dabînkirin ku pêk tên ji 30 kîloyên xarinê û herweha bo wan malbatên ku zaro hene seleyeka pêtiviyên zaroya û yên pîreka hatiye hazirkirin bi ser wana tête dabeşkirin. Hejî gotinê ye ku pêtiviye em spasiyeka berdewam ya cenabê Konsulê Îmaratê û saziyên xêrxwaziyên dewleta Îmaratê bikin. Zanê me wek Partî Demokratî Kurdistan me pêşinyar kirbû dezgayê xêrxwazî Barzan ku em hinek yarmetî bidin xelkê me û Kobaniyê ew ê ku bi rastî penaber bûne û hatine şarê Hewlêr. Ji ber wê ême em spasiya dezgayê xêrxwazî Barzan dikin ku ev yarmetiya di riya Îmarat Erebiyê Mutehîdê re bo xelkê me yê Kobaniyê pêşkêş dikin.